Nûr Husên, Rêveberiya Kongra Star ya bajarê Amûdê. Ji xwe em dibînin rojane êrîş him li ser herêmê tê kirin bi rengekî û êrîş li ser jina tê kirin. Yanî em ber çava dibînin ku jin çiqasî bandora şoreşê li ser wê hatî kirin. Jina ku bi 5000 sal ketiyê di bin siya adet û teqalîdê ê û zihniyeta bavik salarî ku li ser hat meşandin di şoreşa a Rojava de yanî jin bêtir xwe îfade kir, jin bêtir xwe nas kir. Yanî bi vî rengê hanê jinê xwe da pêş. Yanî em li cîhanê û li dinyayê gişî ku em binerin jin jina Kurd bi taybet xwe da naskirin û xwe isbat kir li cîhanê. Em dibînin li milê din jina ku tekoşîn dike, jina ku şoreş li dar xist. Em dibînin tê hedefgirtin li bin siya adet û teqalîda jinê menî civakî ku tên hedefgirtin, jinê menî ku bi nav û deng ya di milê leşkerî de yanî jin tê hedefgirtin. Ji ber vê yekê jin timî em bêjin xwedî îradeyeke pir mezin e û bandor û balkişandin li ser jinê tê kirin. Yê ku destek da jinê ji xwe Rêber Apo bû. Destek da jinê ji ber dî ku îrada jinê heta digê asta şehadetê îrada jinê xurt e. Ji ber vê yekê dijmin ji xwe ji vê îradeyê ditirse ku jin bi ser bikeve. Yanî li Rojava em dibêjin şoreşa jinê ye. Şoreşa jinê yanî Jina Rojava xwe îfade kiriye, xwe dayî pêş, xwe bi xwe bi xwe em bêjin li xwe xwedî derketiye bêtir yanî bêtirî 5000 sal ew em bêjin ew qalibê siya adat û teqalîda ew şikenandî em bêjin îla hedin ma yanî bi rastî jinê xwe baş gavek baş li pêş xistî di milê saziyê de di milê civakî de yanî hîn jin negiyayê wê astê hîn ji bin di bin siya fedî û şermbûn li ser jinê tê meşandin. Ji xwe min re zor e bo reyê Meclisa Kongra Star ser beşê Rêveberiya Silhê disekin. Ji dewleta Sofîka dest pê bikin a mela em van bûyerê ku ji bo jina tînin meselen Jîn Emîne hevala li Başûr ku ew jî hat şehîdxistin û hevala Zeyneb û her wiha gelek heval meselen Hevrîn Xelef, hevala Zehra Kobanê yanî ev êrîşê ku tên kirin ev êrîşê qirêj ku li hemberî jina tê kirin em hin wek jinê Rojava şermezar dikin. Û him jî em ê bêdengî li hember wan nemînin. Ji ber ev vana ev sîstema wan, sîstema mela û sîstema ku Erdogan dektator xwe pê girtiyê û li hember jina van proja derdixîne ev hevdû girêdayê. Ji ber Başûr tu zane wek perçak ji Tirkiyê yanî di bin ewa wê de yê, di bin sîstema yê de yê, di bin nîzama yê de yê yanî bê rab rab bê rûnê rûnê Heme qanûnê xwe û heme wek ku tiştê xwe li ser dide meşandin û ew kirine dorpêç kirine û li ber xeniqandin kêne û bêdengî jî ji alî hikûmeta eqlîm a Başûr de heye ji xwe em pêşî di serî di wan şermezar dikin ku dihêlin ev dagirkerî li wir bimeşe û Îranê jî di riya misilmantiyê dibê em misilman heya misilmaniyê jî ew xas tade li jinê kir bes hinek cî jî ji bo kuştinê kuştin jî ser jinê hilanî bû yanî ê evaya meselen giş hev girêdayî ev li himber çi tê kirin li himber berxwedana jin tê kirin li himber teqandina gojin xwe teqînî tê kirin. Li himber keda serokatî tê kirin. Serokatî ji bo azadiya jin, ji bo rizgarkirina jin gelek tekoşîn û berxwedanî kiriye. Gelek ked dayê. Heya ku para wî di zanistiya jinê de heye. Para wî di tekoşîna jin de heye. Para wî di hemû rêxistina jin ku hatiye avakirin û partî ji bo jinan hatine avakirin, para serokatî keda wî tê heye. Û a herî dawî jî ev qa şoreşê dinyayê rabûn. Tiştek tim digotin bera şoreş bi ser keve, şoreş elan bibe bi ser keve û em ê dûr li mafê jinê bigerin. Piştî ku jin bi war dibûn alîkar şoreşa Fransa bigire heya em misilmantî jî nav de. Piştre ku ew qa jin bi war dibûn alîkar û şoreş alî wan ava dikirin û û xwe wek cizekî yanî para xwe şoreşê di dinyayê dîtin. Evaya piştî ku şoreş xelas dibûn, evaya jin dîs vedigerandin orta çar dîwara û dîl dihat girtin yanî di wir de dihat fetisandin. Ê serokatî wek wan nekir yanî. Çawa dest bi partiyê kir, partî ava kir, dest bi rizgarkirina jin jî kir, jin jî pêr ava kir. Yanî muhtemelê ewil tu zanî çêbûyî, kongra ewil çêbûyî ji xwe di meha 11 de yî, 27 meha mijdarê de yî, Jinê cê xwe di nav digirtî. Ê evaya bala dijmin tim vê ya dikişîne. Zanê go ku jin di nav çi keve, wê jinê wê de rizgar bike, wê jinê wê de ave bike. Mane dibê jin jiyanê, jiyanê diafirîne. Ê ser vî asasî ew li himber xweşikbûna jiyanê ne. Yanî li himber xweşikbûna jiyanê ne, di şexsê jinê de dibînin. Naxwaz ku jiyan xweşik be, naxwaz ku jiyan bi kêf be, naxwaz ku insan bi aramî bieyişin, evana ne ji meslehetê desthilatdariyê û xwînmijê ne. Ê kî vî karî dike? Erdogan û hevalbendê xwe dike. Hevalbendê wî kî ne? Hevalbendê wî hikûmeta eqlîm û di riya hikûmeta eqlîm re meselen û Îranê jî dewleta sofîkayî û melekayî yanî di dest davên jinê û jinê dixwazin biçûk bixînin, dixwazin bixînin têxin orta çar dîwara, naxwaze rizgar bibe ji ber ji gavê jina tirsin. Berê meselen deh jin nedikuştine, digot jina nakujin. Vê da wê hunerê jina dîtin ê wek Arîn Mîrkan, ê wek Avîsta, ê wek Barana, ê wek Destana çawa xwe teqandin û çawa şoreş bi ser xistin ê ca anha Ê ku herî muxatab tê girtin û êrîş dibin ser jinê. Ji ber ku di nav dinyayê giştî de şoreş bi navê jinan nehatine elankirin û nehatin çêkirin. Serokatî got ez ê nav lê bikim, nav lê kir şoreşa Rojava bi destê jina te vekirin.